ئەڤیندارێ وەڵاتم ji bo na her kesek yarek heye ê min welat yare belê çi bikim di destê dijminê xwînxwar û xeddar e çi qas pesnê giran bêjim nikarim ez bidim zanîn çeleng û nazik û şeng û şepal û şox û cebbar e hezar wek min di vê rê de bi van derd û kula kuştin tilsima serdevê ginca di sînga min de reşmar e çi zanî qîmetê vê şengeşoxê dijminê bêbext ne wek min dil bi top û awirê yarê birîndar e eger çendan bi dest dijmin belê yara min e şîrîn bi navê wê bilind bûme gihan gerdûnê seyyar e bi wan lêvên şekir barîn bi min da soz û peymanek ji min pê ve ku dil nadî kesî ew yar e bêçare ev e soza me jî pê re ku til her dem bidim desta netirsim ez ji zindan û ji lêdan û benûdar e li ser her kavilî rûnim bikim qêrîn heta her kes ji tamara xewê rabin bibin hozan û hêşyar e dibin lingê xwe de deynin serê dijmin wekî dûbişk li ber pozê xwe deynin wê gulan û pişkivî xar e di govenda me de her kes bi dilşadî bikin dîlan li şûna hêstirên çavan xuşîn bên co û cobar e ev e soza min û dîlber eger bimirim di vê rê de ji vê dinya xweş û şêrîn cegerxwîn jî nebê par e